Birêz Mezlûm Ebdî kete nava hewldana. Bi rastî jî hewldanê xwe bi serkeftî derket. Yanî encam de îtîfaqek hate îmzekirin. Her kes jî pêşwazî kir, her kes jî silav kir, her kes jî çareserî tê de dî, bawerî tê de dî. Lê eger ku ev îtîfaq nebe çi bibe? Wê pevçûnê bibe, fitneyê çêbibe. Naveroka peymanê me re bala xwe bidê, naverokekî civakî ye. Hemû civakê esas digire. Merî behsa civakê dike, çandên civakî ol jî tê de hene. Netew jî tê de hene. Û bendê yekê di vê rêkeftinê de Sûriyekî hevbeş be. Welatekî Sûrî çê bibe, welatekî hevbeş be û her kes jî bibe şirîkê vî welatî. Ji pêşeroja vî welatî re pêkhate cihê xwe tê de bigire. Niha bi vê peymanê Sûrî ket qonaxekî nû. Yanî qonaxek çend mehe gihîştê derbas kir kete qonaxekî nû. Di vê qonaxa nû de gereke hev binûdna pêk werin. Li ser erdê alî pratîk de pêk werin. Olek li derva nemîne. Civakek li derva nemîne.